Ji bernama Mîvanê Dilxweş silav û hezkirin careke din bi xelekeke nû û mîvanekî nû em xelekekê ji we re pêşkêş dikin. Mîvanê minî ya vê xelekê hunermend Gîvara Efrîn. Gîvara ji gundê Erendê bi ser navçeya Şiyê ji herêma Efrînê ye û niha jî li Elmanya dijî. Ka em bi hev re klîpekî wî ji berhemên wî guhdar û temaşe bikin û em ê derbazî cem mîvanê xwe bin. Guhdarî xweş û baş. Baxçê min da gulek hebû Hew jî navê yara min bû Her û her gav ez av didim Belkî gulam neçelmise Baxçê min da gulek hebû Ew jî bi navê yara min bû Her û her gav ez av didim Belkî gulam neçelmise Her û her gav ez av didim Belkî gulam neçelmise Yara min, yara min Yara min delala min Yara min, yara min Yara min çareşa min. Belê silav û rêz dembaş hunermend Gîvara. Tu bi xêr hatî bernama me û ez gelek kêfxweş im. Sax bê, êvara we hemî we bi xêr bê. Ser dil û çava. Sax bê. Bi rastî hunermend Gîvara me xwest tu bibê mîvanê bernama me û em hinekî dengê te yî xweş guhdar bikin. Gîvara weke tu zanî û em jî zanin Kurd ji hunerê hez dikin. Di her malbetekê de jî qet tune bê yek huner hez e. Gîvara di kijan temenê de ji hunerê hez kir û dest bi hunerê kir? Bi rastî demek zû de ye ez berî biçim mektebê hîn çend stran erebî min distran. Bavê min ji xwe re distran, stranên Nazim Xezelî, tiştê di wilo distran. Erê berî biçim mektebê, istazê di mektebê zanîn ez distrêm, ez tînam cem xwe, digot ka ji me re bistrê, çend strana bistrê. Bi rastî ji wê demê de erê li gund bîm, erê li gund bîm, di wê demê de ez pê hesîm mohêbak li cem min heye, te zanî. Min jê hez kir, min ji hunerê hez kir û piştî wê jî birê min tembûr kirî. Birê min du du li tembûrê dixin û xwîçka min jî li tembûrê dixê. Yani piştî tembûr jî ket mal, em hîn bêtir wekî dibê em pê tesîr bûn û me hîn berdewam kir. Piştî wan meselen tembûrê dixist dîdina tembûr, me em me dest xwe dikir û em dibelişîn. Lê berî tu xwe fêrî tembûrê bikê te hinekî bi deng xwe li mektebê û stran ji xwe re digot. Belê, stranê de erebî. Ha. Erê. Te got erebî. Em werin ser kurdî Gîvara guhdar kijan stranên hunermendî dikir, stranên kijan hunermendî guhdar dikir ku hew jî ji hunerê hez ke û bêtir hunerê bişopîne. Bi rastî hunermendên me pir guhdar dikirin, Şivan Perwer yek, Mihemed Şêxo, Tehsîn Taha, Mihemed Arifê Cizrawî, di wê demê de me pir gulvandina. Bi rastî wan hêşt em ji hunera kurdî hez kin. Bi rastî. Erê. Ji bilî wê jî yanê xuya ye te hunermendên mezin yê resen jî şopandî. Yanî ne yê gelêrî. Her bijî ji te re. Wekî din jî di malbetê de, di gund de kesî hunermend bi awayekî fermî yan dadiket ahenga yan jî dewata yan jî cemaeta stran digotin kesî ji te va nêzîk hebû dixwazin vê jî zanibin. Wala kesê ji min va nêzîk kurê xalî min ew ji nefs di wê fetrê de wî jî ew jî dengî xwe pir xweş e stranê di filklorî bi rastî heya niha ez çiqa gul hunermenda dinim piştî taban bavê Selah Cemîl Horo ew kurê xalî min pir xweş distirê heya niha em bû tesîr bînin stranê di filklorî bi rastî pir xweş distirê. Bavê Tahir ew jî li Holandayê silavê min pir û pir jê re ne. Erê. Ê baş e Gîvara piştî hona te ji hunerê hez kir û te stran jî ji xwe re ezber kirine weke hunerbendên yê mezin yê resen jî te guhdar dikirin. Tu destpêka te tu li ku derê derket yanê li gund li şahiyekê li Newrozgê tenê Gîvara yanî li ku derê beşdar bû û milet zêde ji dengê te hez kir? Wellahî bîdayê li gund çiçkê durfet tine bî. Zanî piştî ez hatim Heleb sefê 50 teqrîben ez hatim Heleb ez ketim Koma Bihar. Wê demê de dest pê bû şahî û Newroz me ew dikirin. Te behsa Koma Bihar kir. Koma Bihar berî derbazî Koma Bihar be yanî tu aheng û şahiya dernediket tu derfet bi te re çênebû. Ez hîn biçûk bûm sefî pêncê yanê derfet tine bû kesî jî em wilo wekî dibê em ew nekirin tecî nekirin tine bî gund yanê tu zanê çi bû gunda mecal tine bû. Gava ku tu derbazî Koma Bihar bû kî piştgiriya te kir ku bila tu komayê kevê here ji xwe re stran û karê koma berdewam bikê? Yanî kî li kêlek deskinî te dizanî vê demê de gelek malbet hebûn di nav me Kurda de hebûn yanî digotin tiştekî yanî bila demê xwe bi hunerê re derbas neke yanî xwendin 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 û zanaat yanî bi vê awayî zarok fêr dikirin. Erê ji te fêm dikim. Bi rastî malbata min jî nefs wek malbatê kesê din Efrînî dixwastin ez xwendinê bêtir bêtirî hunerê dewam bikim. Lê ema ez wê demê de gelekî jîr bîm. Ez tim dereceyekê min tîna. Heya sefê dihê. Tim ez ê ewil bîm. Zanî? Yanî tim min tenzîm kiribû huner û xwendin. Zanî? Malbatê min weqa nerazî bû lê ema ez şatir bûm ji ber wê de nedikirin. Aha, derfet hêştin ku tu derbas Erê, hêştin, erê. Başê Gîvara tu çend sala tu Koma Bihar da ma? Wela ez pir mam, ez nizanim ez pir mam. Heya berî xira bibe. Ez pir mam. Erê. Li wê derê tu derket tu derket tabî hunermend jî hebûn yanî keçik jî hebûn xort jî hebûn û dizanê Koma Bihar jî weke her komekî Kurdî li Efrînê ne tenê ji bo stran bûn te dî sê çar beş tê de bûn ya govendê hebû ya şano hebû ya strana hebû yanî Tu jî ket beşikê ji beşa muzîkê. Di wê çaxê kesî ji te kevintir hebû û tu tu jî bi wan re hema ket koral lê tu bi dengê xwe stran te ezber kiribûn û te stra. Welay wê demê min stran min pir stran hifz kirî Mihemed Şêxo min hifz kiribîn wextkê ez ketim bi komê yanê mubaşereten min stran gotin. Taban keçik jî me re bûn bes lê ema ez esasî bûm. Ê zaroka, ê zaroka ez esasî bûm. Zanî. Wîn di koma bihar de belê teme berdewam bike kerem ke. Min got komê meselen koma bihar ne tenê em fêrî strana kirin. Bi rastî terbiyak pir baş me jê re kir. Exlaqî pir bilind me jê re kir. Bi rastî koma bihar wek ereb dibên medrabil mesel bî. Tiştin pir xweş em jê elimîn. Bi rastî silavên min ji hevaleyê min giya re ne. Paşê me kontrol bi min re dibê pir bi dengkirin me de dibê bila em dengê wî xweş bibîsin. Em çi ji te guhdar bikin? Em ê stranke bistirên. Kerem ke em çi ji te guhdar bikin bila bi dilê te be. Sağ ol. Ev strana li ser me em her kesek li welatekî ne welatê xwe me hêşt ji bo xurbetiyê wekî dibê nematin xurbetiyê. Derdên pirin kijan bêjim li xerîbiyê zilal û gêjim. Derdên pirin kijan bêjim li xerîbiyê zilal û gêjim. Wek darek hişk li ber bayê şev û rojan ez dihejim. Wek darek hişk li ber bayê şev û rojan tim dihejim. Eywax li min, eywax li min, eywax li min, eywax li min, eywax li min qedera min, eywax li min qedera min. Xweziyê werin rojên berê, şîn û şahî tim li her derê. Xweziyê werin rojên berê, şîn û şahî li her derê. Em koçerê warê xwe bûn, bûn rêwiyê reş qederê. Em koçerê warê xwe bûn, bûn rêwiyê reş qederê. Eywax li min, eywax li min, eywax li min, eywax li min, eywax li min qedera min, eywax li min reş qederê. Dengê te li dinê bê mamoste Gîvara bi rastî ev gotin me beşik jê guhdar kir ne tenê qedera te qedera me hemî Efrîniyan ya Rojavayê jî gelemperî yanê bi rastî tiştê bi ser me miletê Kurd de hatî ne qulayî yanê. Em werin ser Helebê û Gîvara li wê derê di komê de demeke xweş derbas kir. Belê. Piştî te demeke xweş di koma bihar de derbas kir û te stran ji xwe re ezber kiribî û tenekî zanibî bi ritim re jî bimeşê tabî. Gîvara xwest derbazî tu dibistana muzîkê bibe yanî mebesta min tu derbazî tu dibistana muzîkê bî te xwendî bi awayekî fermî? Min rastî min pir dixwast ez zû derbaz bim lê hema mecal tune bû, derfet tune bû ji ber ku min dixwend. Piştî demekê, piştî teqrîben piştî sefê 11 ez ketim Mehed Belê li Heleb. Wekî salekê min xwend. Rastî pir xweş bû lê hema derfet tune bû ez berdewam bikim. Ber ku xwendin hebû, bekelorî li cem hebû, hinekî zehmet bû. Belê. Xweş e. Rastî erê eger insan bielmê ser nota, nota xweştir e. Salekê yanê têra mirov nake eger eger bi awayekî fermî baş bixwînê. Yanî salekê têra te kir te çi fêde û sûde jê girt? Na wext hindik bû wela. Bes ekîd min fêde pir dî. Rastî fêde hebû. Gîvara kêfa te ji stranên evînî tê yan jî netewî? Bi rastî ji her beşa hez dikim. Her her hinek li demekê tên gotin. Stra. Zanê xêr ez dibêjim ji ber ku di komê de hemî stranên xwe yê resen û netewî bîn li aheng û li Newroza beşdar dibîn ji ber wê min got hinekî ez te dişopînim jî tu stranên evînî jî dibêjî ji ber vê min xwest Bêtir bêtir stranê netewî ez hez dikim lenî ji ber ku min got. Destpêkê me guhdar Şivan Perwer dikir. Rastî Şivan Perwer hêşt em ji stranên netewî hez kin û ji welatê xwe hez kin, ji Kurdistanê hez kin. Belê stranên netewî a yekê ye pê re evînî tê. Aha. Baş e tu rast dibêjî bi rastî em vê welat in jî û muzîk û stranên kurdî jî gî êş û xem e hest yanî tu zanî. Belê. Baş e em werin ser berhemên Kîfara bi taybet çend stran tomar kirine? 2005an de kaseta min a yekemîn min derxist bi navê Evîna Wenda. Evîna Wenda. Erê ew kasêt 10 stran tê de ne. Piştî wê jî 2008an de kasêtek min çêkir ew DJ bû ji bo daweta min çêkir stranên mix min kiribî nav hev de û erê mix min çêkiribû DJ bû. Stran hemî gil dû de. Ew albûm li ku derê te amade kir? Kî alîkariya te kir? Albûma min sifteh li cem Emmar Nesîm min daxist. Sewt Nesîm. Muzîka wê kî bû alîkar weke keyboard? Mehmûd Xalidî gîtarê lê dixist. Ferhat Akaş tembûrê bû û hevalê min ê tim bi min re xebat dike Omer Xelîl Urgê. Silavê min ji wan hemiya re heye. Ji wan her di hemiya re hene belê. Silav û rêz. Û helbest te ji ku danîn? Helbest hinek Perîşan dan min, hinek Ebdurehman Ehmed dan min. Baş e. Erê wan dan min. Ka em werin bila temaşevan gelekî lawaz nemînin û bila Yani ji me jî dilgeran nebin. Em tiştekî ji wê berhemê guhdar bikin beşekî hegar got derfet hebe. Beşek biçîk ji we re bistirên. Kerem ke. Kenê te pir şîrîn e, awazê soranîn e. Kenê te pir şîrîn e, awazê soranîn e. Bi wê kenî te ez xapandim, ji hêviyan ez revandim. Bi wê kenî te ez xapandim, ji hêviya ez revandim. Ji hêviyan ez revandim, ji hêviyan ez revandim. Ey delalê tu were vira, birevîn kul û kedera. Ey delalê tu were vira, birevîn kul û kedera. Em bigihînin mirazê xwe, roja me dike nêv me re. Em bigihînin mirazê xwe, roja me dike nêv me re. Roja me dike nêv me re. Roja me dike nêv me re. Xweş. Belê. Gelekî xweş e gotinên wê. Ev gotin û awaz ya kijan helbestvanî yan muzîkjen? Mamoste Ebdurehman Ehmed in. Xweş. Û awazê wê jî ê Şêrzad in. Kurê bavî Selah e. Slavê me ji we ji wan hemiyan re hene. Bi rastî yanî helbestvan yan jî hunermend ku zanibê gotina li gor dengê hunermendekî jê re amade bike tiştekî gelek xweş. Yanî ev strana ez bawer im hunermendekî di bistrê belkî. Li dengê wî netê. Te xweş got. Hestekî xweş gelek dengê te dibe. Sawe. Gîvara dengê te xweş e û hestê te xweş e. Çima berhemên te hindik in, klîpên te hindik in? Rastî ev suala tim tê gotin. Berî her tiştî belkî li vir durfet heye em tiştekî derxin. Lê ema li Sûrê bi rastî durfet tune bû. Him him canêbê pera û him jî xwendin hebû hinekî weda ne temam bû. Te zanî li vir inşallah em ê wekî dibê tiştin xweş derxin. Durfet heye li vira em hîn hîn bi ser kevin. Ez bawerim cekî tu hatî Ewropa 5 salin tu li Ewropayê ez bawerim. 7 salin. Aha 7 salin. Tenê me klîpekî te dî yanî 2014 de ez virim. Min tiştî min tiştî te li nav dest yan jî bi çav nedît. Bi rastî eger wextê wekî dibê mera nitê Ewropa tim li balê me ye xudanê di mera te zanî heya ku tu weda hinekî çê dikê sal û zeman derbas dibe ev lem şemil çê dibe ji bo zaroka tu bînê xudanê xwe re hinekî harikê wext derbas dibe ji ber wê niha belkî em niha hinekî bûş bîne ji bo strana ji bo klîpa. Zarok li cem te ne, malbat li cem te ye. Du keçik min hene, Xwedê we bêlê. Xwedê ji te re bêlê. Ew jî ji bavê xwe gava strana dibêjê ji stranan hez dikin yanî ji hunerê hez dikin lê ne ne gelek. A biçûk pir hez dike. Aha. Ji bo wê meseleyê min tembûrik biçûk jê re kirî. Hez dike. Dirê. Baş e. Ne min got di her malbetekê de ile yanî hevdu dişopînin û Belê, belê, belê. Belê. Baş e te behsa hinekî wextê kir û mirov gava tê Ewropa hinekî li rewşa xwe li ser rewşa xwe mijûl dibe û çûndin û hatin û soz gelek in. Yanî ne bajarê me ye û em jî li vê derê hemî soz in û tiştê te gereke her tişt hazir bê amade bê. Yanê berî gî berî giya jî berî her tiştî gereke ziman tu bi dest xwe bayînê. Em bibin gîvara niha bi çi mijûle? 7 sal in tu li Almanyayê. Wallahi me Yani demê xwe tu çawa derbas dikê? Belê me hengî tengi pir dî heya ku em gihîştin vê wedayîna xwe em tê de. Ez min C eins xwend. Ema min nebir niha B zwei min raye. Û niha ez tidarakê Umschulung dikim wek Ausbildung e. Umschulung du sala ez kê çêkim ew qismê Informatik e. Belê Informatik meseleyê kompûtera û beramica û tiştê dibilo. Yani wek malumat kompûter Malumatiyê. Erebî dibên malumatiyê belê. Aha. Baş e. Ez hêvî dikim te karekî baş e te bi dest xwe vayînê li kêlek hunera xwe. Lê em dixwazin hinekî li hunera xwe jî miqayît be. Ev dengê xweş û zîz û hestekî xweş e. Belê sabê di xwînê me de ye. Belkî berî wê tiştî ye. Muzîk û huner berî wê tiştî ye. Baş e wekî din gîvara yanê di rojên pêş de tişt di destê te de heye ji berhemên xwe ne em ji bo ku em zanibin hinekî gîvara li xwe dixebitê û tiştekî amade dike hazir dike ji bo ez û ji bo temaşevan jî zanibin. Wala bi rastî projek nû heye li cem min. Ez çi de dişixulim lê ema wext jê re divê. Zanî ew projekt klîpik e. Lê ez dixwazim xizmetî hunera Efrînî bikim. Ji ber wê jî ez kê hunermendin din jî bi xwe re derxim vê klîpî. Ji berhemên te ne yanî? Belê, belê. Ez bêvî me ku dilê milet bê. Em bêvî ne. Ji gotin û awazên te ne? Na. Ê ciwan ne, Ciwan Hesen. Awaz jî ê min e. Baş e kek Gîvara destê me ji te naqetê lê bernama me vê xelekê wê ber dawiyê herê. Gotina dawiyê çi? Çi dibêjî ji heval û dostên xwe, ji xelkê xwe, ji hezkiriyê xwe yê dervayî welêt û hundirî welêt te çi diyarî dikê? Bi rastî silavê min carek din ji wan hemiya re hene. Ez gelekî dêşim wextê ez milet li Şehbayê dibînim, li Qamişlo dibînim bê bê mal in, bê war in. Bi rastî ez gelek dêşim. Silavê min ji wan hemiya re hene. Kesê di hunermendê li wir jî bi rastî tengahiyê pir dibînin lê ema tişt ji destê me nêtê xêrî em nû silametiyê ji wan re bixwazin. Baş e gelek spas Gîvara em gelek kêfxweş bûyîn di hevpeyvînê de li gel te û xeleka me li gel te wê bi dawî were. Em ê stranekê ji te guhdar bikin û xeleka xwe bi dawînin li gel Gîvara Efrîn. Temaşevanên hêja heta xelekeke din her şad bin. Erê keçê tu dizanî ez kurmancî nizanim. Erê heyran tu dizanî ez kurmancî nizanim. Aşiqê bejna te me tu mehbûba vî canî. Te ez kuştim te ez helandim tu mehbûba vî canî. Erê keçê tu dizanî ez kurmancî nizanim. Erê heyran tu dizanî ez kurmancî nizanim. Aşiqê bejna te me tu mehbûba vî canî. Te ez kuştim te ez helandim tu mehbûba vî canî. Pişta mala birîhane derê mala birîhane Qirka gewrê mircane qirka gewrê mircane Ez ê çavreş maçî bikim li ber mala Selmane. Ez ê çavreş maçî bikim ax li ber mala Selmane. Erê keçê tu dizanî ez kurmancî nizanim. Erê heyran tu dizanî ez kurmancî nizanim. Aşiqê bejna te me tu mehbûba vî canî. Te ez kuştim te ez helandim tu mehbûba vî canî.